دەستێن بچووک هێڤیا دچنینن. ببن بەشێک ji vê hêviyê nexweşxaneya Heyvasora Kurd ve dixwîne pêşengeheke xêrxwazî ji bo piştgirtiya zarokên bi telasîmiya û penceşêrê. Ev zarok pêşengeheke hunerî ku bi destê xwe hûnan e û çîrokê dilê xwe biçûk bi hezkirinekê pêşkêşî we dikin. Hebûna we piştgirtiya û bexşa we jî jiyan e. Dawetnameyek ji bo her kesî vekiriye. Cih Parka Azadî Qamişlo. Dîrok 20 meha yazdan 2025. Di demjimêr 5 êvarê dest pê dike û heya nehê şev jî dewam dike.